Belê bînerên Badînasat bo şirove û zanyariyên zêdetir derbarey dosyeya tîrorkirina rojnamevan Wedat Husên li parêzgeha Duhokê dê mêvanderiya rojnamevan Reqîb Mehmûd ken bîner bin. Belê bîneran dê gelwe dane destpêkê jî kak Reqîb Mehmûd rojnamevan tu bi xêr bê. Eger em ê pirsê daxilî tewer û danûstandin xwe bin ku boçî lê aştî û şeran de qurbaniyên destpêkî bine rojnamevan. Nimûne duhî bi roj li nava bazarê li pêş çavên xelkê mîdyakar Wedat Hisên hate revandin û bi awayekê gelek dirindane hate şehîdkirin. Teman dem de evro li Mîhwerê Xazir rojnamevanekê dî ji layê tîroristên DAIŞ ve hatiye şehîdkirin. Xwendina te bo vê yekê? Carê ez serexweşiyê li herdu binemal herdu şehîdan dikim. Şehîdên rojnamevan in herdu. Xala duwê nuqta duwê jî ku Boçî ev rojnamevane dibine qurbanî. Axiftineka feylesofekî dîme bîr ku dibêjin her careka te dît hindek kes ji bajêr re derdikevin û ew bajêr cihê metirsiyê ne. Her rêdaneka tê de çê bîtin hindek kesên dîn çine di nav wan bajêra de ew jî rojnamevan in. Şolê rojnamevanî wisa ye. Ereb jî dibêjin ew erebî jî dibêjin mihnetil mesaib. Pîşeyê astenga, pîşeyê nexweşiya ye. Va hosa ye. Xaleka dîtirê ya girîng ew e ku dibîtin rojnamevan ew bitin hindek qelemê wî bitirsin, hindek çavkê kamîrayî bitirsin. Belku hindeka berê arpêça jî bidayê natirsin bes dê ji kamîrê tirsîtin. Ya ya mesela van rojnamevana ev bi wê rê digehînîtin ku Karîgeriyeke xwe ya mezin a heye ser ser her rûdaneka çêbîtin, her pêşhateka çêbîtin, her tiştekê di nav nav gorepana gorepanê de hebî, çi siyasî bî, çi aborî bîtin, hem ê hemî layanê xwe ve vedigirîtin. Belê kak Reqîb tu wek rojnamevanek dîtina te ev haletên ku çêdibin, ev arîşên tên beramber rojnamevanan gelek cara gefkirine, êşandine, heta radê kuştinê ku me dît. Tu dibînî ku ev e bo rojnamevanê zor neşit bi awayekî durist profesyonela pîşeya xwe kar biket yan jî rastgoyî zîrekiya rojnamevanê bi te metirsî ser berjewendiyê hindek kesa? Ez barabtir xala duwê dibînim ez gel wêrê me çunku mesela pêşeya rojnamevanî wêrê nagihînitin ku eger lawaz bîtin dê gef ser wî kêm bin an yê zîrek bidin gefa wê dibêjin bi xêr şêwe bîtin nexêr belku Dihête gotin ev ev kesên hene an hindek cihet hene an hindek kes hene heta kes meseleka kesî jî bîtin ji wê rojnamevanî tirsin. Heta hindek cara ji bo çûna rojnamevanî tirsin ne ku karê wî bi tenê jî bîtin. Reya wî rojnamevanê jî kartêkirinê li wat ketin. Reya wana jî welê dikin ku ev rojnamevane an ev kesên hene bêjin ne rojnamevan ev kesên hene çin hindek hindek tiştê dîtirê bikin heta bigehete mesela het wekî me dîtî ku bêne mesela kuştinê bo vî kesî gelek kesê dîtirê jî û eva henê jî nebijin ku li Kurdistanê bi tenê heye an devera me bi tenê heye nexêr gelek cihê dîtirê jî yê heyn û ez dibêjim jî ku em neyêt êkêne û neyêt dumahêkêne jî mixabinî ve jî hemî gava bara pitirê jî rojnamevan bine qurban. Belê kak Reqîb te amaje pê da ku tu gelûyê xalê ku çinkî rojnamevan rastgo e pitir me lefa bo berjewenda giştî karî bo berjewenda giştî kir. Lê madem ku vê hemiyê dike ji bo xatira gelî ji bo xatira berjewenda giştî rolê yasa rolê aliyên peywendîdar çi ye ku jiyana vîya kesî biparêzin? Aya her kesê rastî got û bo berjewenda giştî kar kir dête tîrorkirin? Ez gunekê dibêjim dibîtin nivîskî hebîtin ku parlamentarî hesanaya hey. Belê belê meseleka erfî meseleka ne nivîsî bîtin dibêjim ku rojnamevanî divêt hesane hebîtin. An hesaneya hey. Çünkü ew karê rojnamevan diketin ne bo rojnamevaniye. Bo zanîn jî bîtin hindek kar rojnamevanî yani ne çi daha jî bo jê neyetin. Belê bi wê rê ye berçavroniyê bo xelkî veguhêzdin. Xeberî bo xelkî veguhêzdin. Berçavroniyê an tiştê tête rêdan bo bo xelkî ron û aşkera biketin. Ji ber hindê bêjin vêtin rojnamevanî. Hesana xwe hebîtin û erfen jî divêt hebîtin. Eger xwe niha nivîsî jî. Boçî neboye eger nebit boçî neboye heta niha? Em vê serwêrê şûlken ku ku hebîtin. Heta heta hedekê mezin jî yani hindek cara diçî hindek ciha yani tiştekê tiştekê cêwazê hey rojnamevanî gel hindek kesên dîtirê an bo nimûne eger yasa mafê destveynana zanyariye eger kesek biçîtin zanyariye bi xwe wergirîtin heqê wî hey wergirîtin bes eger rojnamevanek biçîtin heqê wî hey wergirîtin û û pitir jî şwêrê çku dibîtin ew Tê çûya wê wî zanyariyê jî nedatin. Hewlatiyê sade dê datin. Ev e bi wê rê bes em bêjîn em bêjîn pêtiviye ser hikmetê pêtiviye ser cihetên emnî pêtiviyen ser ser desthilatê rojnamevana parêzin. Ez nabêjim vê rê de yanî tu bêjî bi kêmasî nabînim bila eger xwe rojnamevana rojnamevana bêjin pasawanê xwe jî hebin Em dê em dê bêjin em serbilind în. Bes hadîseka wisa de, rîdaneka wisa de kêrfê me nav cihetên nav nêvdewletî tê te xarê, kêrfê me nav me bi xwe tê te xarê, me bawerî ê ku din amînîtin. Eva hinek gelek kêşa bo me peyda diketin. Mixabinî ve em bêjin yanî xwezî em vî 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 cihî wisa me ev ev hanê çavê xwe nedîtiba yanî Em bînîn hêdî hêdî jî kêşîtin yanî berî çend. Bînît bite diyar de. Ez wê rê tirsim berî nû ke rojnamevanek herî bajêrê Duhokê bi hêceta ez bêjim bi hêceta wê rê ku sinor bezand bû hate destbeserkirin. Rojnamevaneka dîtirê ya kanalekê dîtirê bû her yek Kurdî bû ji derve kar dikir hate girtin. Ev hanê master lê hat ev care ev rojnamevane hate tîrorkirin. Jiyana wî jê stand. Kak Reqîb tu li gel wê çendê ku rexne tête girtin bêjin eger dîvçûn bo keysên beriya niha heba ku li bajarên Kurdistanê jî ev halet hebûne bêj eger dîvçûn bi wan haletan heba ev rû eve rûy neda. Mesela mesela wî mesela xwedî gotiye sekene dîkilê xwe wextî pazê wî çû gayê wî çû gotiye sekene dîkilê xwe em mesele di virê de ye yanî pêtiviya keysên berî nûke yê Soran Mame Heme yê Zerdeşt Osman yê Kawa Germiyanî Yê gelekên dîtirê yanî ev hat bane êklakirin hemî nema bane dadgehê hilawîstî nebane. Yanî eger wisa bîn vî şiklî bîtin çi bid wêrekî bû hindekî dîtirê peyda bimane her kes nabêjîtin her kes çil me naketin da em jî xwe bi dilê xwe bikeyn. Bes eva eva henê henî em bizanîn hemî rêka kuştina çi kesekî carê nayê te helal kirin. Nexwestin be jî bêjin ya rojnamevanekî. Hemî kes jî azad in. Çi dibêjin? Yani mesela distora da, mesela mafê mirovî da, mesela yasa da, ev henî hemî hatine hatine pesendkirin ku ev mafe bo takê jî bîtin û bo rojnamevanê jî hêj tabêjîn. Belê dîsa ya ku cihê ser rawistiyanê zêdebarê wê çendê ku raya giştî de di cadê de gelek gotin gelek tişt têne behskirin. Lê ya ku cihê pisyarê ew boçî ev dosye li dadgehê mîne helawîstî. Yanî rolê dadgehê çi eger van cure tawanbara desteser neket bo raya giştî egera nedi diyarkirin. Bo çi helawîstî? Ez wisa dibînim yanî ev ê di vî şolî dikin dibî di şaraza bin. Yani eger eger berawirdiyekê bikin yani berî Zerdeş Osman. Ew jî wekî vê hadîseyê yani nav nav xelkî de hate revandin û termê wî li Mîsil hate dîtin. Ev ê henê jî ki yanî hindeka yê dîtî an heta bêjin şahidê serderketîn wextî roja nîvro bêjin an berî nîvro roj tehre yê ber çavê xelkekî hatiye revandin û termê wî rêka Sêmêl û Duhokê hatiye dîtin. Ev e wêrê digihînin ku ev kesê tenê ev tawanbarê tenê ew ê vî karî dikin bît şaraza bin tê de. Yani şên çi tişta pişt xwe nehêlin. Yani ev e dê bite metirsiyan jî em şên bêjin ku delîve rewş bo no sal bar e ku tiştê bivêt kiryara bivêt yên tîrorî encam bidin. Ev e demekê de ku em behsê emniyetê dikin rolê hêzên emnî ta radekî gelek baş e. Ez wê ez wê wisa nabînim çunku di wextê dîrodirêj de hatine hatine encamdan tîror. Tîror Yani bîra me dibêjin behsê xwe bikin. Me gulê bû ku sala 92 93 ya hatiye kirin tîrora hizrî Akraf Akreyî em bêjim 93 bû û her wisa Soranê me Meheme 2008 kedî Zerdeşt me 2003 bû wisa bû du bû an sê bû. Ev jî 2016 ye yani wext dê yê wî diye demekê dirêj e. Yani hemî wexta dayê derbas bû wextekê emneka bêjîn asayîşeka berqerar bû wextekî. Xiyaba hikmetê hebû wextekî şerê Daeş e. Ev hemî yani hemî wexta dayê heyn. Ev hanê ber ber meselê vekolînê jî aloz ketin. Yani terora me ya berdewam ev cihê metirsiyê ye. Eger wextekî ba eger du sal da baya da bijîn meseleka meseleka terorê ya ji Daeş hatî bes 2000 em bijîn noto yekê noto duyê noto sêyê hêr ve ev cihê metirsiyê ye. Belê kak Reqîb di kevanê beşdariya bernameyê Vara Badîna kenalê Badîna Sat birayê Wedat Husênî da diyarkirin ku heta niha çi aliyekê berpirs çi aliyekê îdarî lê Dihokê her çi nebe peywendî bi wan nekiriye. Ev yeke çawa tê texwandin ku kesek bête tîrorkirin rojnamevan genc lê kes pirsa halê malbata wî nekir. Ev e cihê daxê ye. Em bêjin ew ew wê hêviyê jî nebîtin ku bêjin hindek bên çine mala wî û dilê dilê wî bidin. Her çende em li cihekî ne, em li welatekî ne, em peywendiyên komelatî navdarîn û pêgotî ne. Tiviya baye, tiviya baye vê gavkê ji bilî mirovê tu ye. Ez dizanim ku nûke mirovê tu li dev tirîniştî ne. Bes hindek dezgehên dîtirê, hindek berpirsên dihokê yani min nevê ciheta û nava bêjim bes heqewere her çi neba carekê seredana wan kiribaye. Belê kak Reqîb heger pirsa dawî ez bikim lê bersiv kurtî bit. Her birayê rojnamevanê tîrorkirî dibêjit eger heta sibey aliyên peywendîdar çê zanyariyan aşkera neken weko xêzan weko malbatê me helwîstê xwe bit. Aye tu çi pêşbînî dikî helwîstê wan çi bi dîsan aliyên peywendîdar sendîka rêxirawan berevanîker ji mafê mirovî çi biken ji bo ku rewş aramtir bit? Ez xalekê bêjim pêtivî bû ev rû ser rojname û radyo û televizyonên Kurdistanê giştî bêjim wê Duhokê bi taybetî viya bi Evrûke gelek ji wan bû çendekê şaşit xwe rawestandibane rojnama laperekê reş derê xistbaye. Ev e gelek kareseteka metirsîdar e, ev e gelek rêdaneka metirsîdar e li devera me. Bi wêrê bi wêrê çîtin ku dibîtin paşerojeka xirabtir me hebîtin. Em em jî hez dikin me Kêfê me li cihê cihê duweliyê bilind bîtin. Berî nûke jî bajêrê me bajêrê Duhokê bi aştiyê hate zanîn û bi êmnahiyê hate zanîn. Me nevê teva henê çê bîtin. Sebaret bi wêrê jî ku helwîstê we de çi bîtin. Ez çi bêjim yanî ez wisa bo çûnan bo çîtin ku bîtin ew çine ciheke cihetekê dîtirê ji derveyê Duhokê Wekû Serokatiya Herêmê, wekû Perlemanê Kurdistanê gazên xwe bigihîne wêrê. Ew jî eger ev rû heta sibahî berpirsên Duhokê çi tiştî nekene destî de ku ez hez dikim ev rû ke heta sibahî em em wî xeberê aşna bîn wî xeberî em me gulê bîtin ku bi kujên wî hatine desteserkirin û bi zîtirîn dehm jî bigihine siza xwe ya adîlane. Belê rojnamevan Reqîb Mehmûd gelek spas ku tu li stûdyoyê amade bûyî. Spas. Spas bo hewe jî spas bo.